Tamo, Parno, Luciano, Cassiacan, Pettimano, Harry Cassiacan, Giuliano, Ha, Bremen na karışıklar koma karışıklar mel zaninga Boğaziçi'ye avakır damezrand Hazaru Nesudun Nodi Seyanda Düz dizanı karışıklar ser perçandiya ve velate disekene stranın hemu ve gelen ve velate şurovedeko dibêje velatek perçandiye em ne hemû Tirkin gelek gel virdijin işte dibêjin ya 72 buçuk ha buçuk şey yok etizan romanın em bêjin heftê sê yani heftê sê gel virdijin em ser ew me bu ideoloji me siyaset me û çanda me benga me bu me karışkar Rusa avakir ber karışkar ez milawk lê dixist dahol bateri yani ne daholê davatan bateri lê xist yani boyu ew ki formê müzikê rock ji bala min dikişand. Tera bêjim komek me jî lêwre bû nav Mare Nostrum ji bizim deniz yani behra me Mare Nostrum bu behra spîra mahlasa wî yani. Ew koma karişka destpêkir û gelek kar lor hebû me dev ji ev komê berda ez kardeşkere bûm stranbêj strand lor demekî şûn va ew hêsta rock bêjim yani hêsta rock dîsa bilind bû cihê min de bilind bû me got em komek rock ava bikin bajarê me wisa ew kir me wisa ava kir ez wisa bêjim yani. Zora Ma betime her dani khora Zora sürgün kerdime Nasuka Konya Bejone helal kalbime Bekiz meyvayırı becirambime Besi tari tanımendime Sendime Niha me bajar ava kir nêzik 12 salê ber vê ama me ava kir me got navê vê komê çi bî yani mesela çi bîye baş bû wan deman jî gelek ji aliyên Kurdistanê şer hebû gund hatin valakirin insanên me ji Kurdistanê çûnek Rojava bajarên mezin hatin bajarên mezin Mersin İzmir İstanbul vir jî sosyolojik nû derket holê yani Kurdên me û gelên wir hatin cem hev û sosyolojik nû derket holê me got em ev bibin mijarê me mijar yani bajar bû me nav bajar şehir yani ji ber ku êdî gund mundên me neman gund vala bûn navçeyên me neman piranî Kurdên me li bajaran dijîn em müzikek wisa derxîn holê boî me kom ava kir me got bila ava feratê tev li Marmarayê be. Kendimi arıyor, kendini soruyor, bağırıyor. Sesi kulaklarımda bir kurşun gibi patlıyor. Yalan da olsa haklı diyoruz ama bu da yetmiyor. Yalan da olsa haklılar diyoruz ama bu da yetmiyor. Kurdên me belki niha bazirgan jî pirin berê mesela 10 sal 20 sal ber vê Kurdên me piranî ew karên îşportecî karên emelî li ser karên wisa disekinin û dixebitin me jî mijara xwe kir ew na mesela stranek me nav îşportecî yek diney nav emeleyî
Yani nem Türkiş de bejne mesela sedi stranime sedi şest Kurdi sedi çelci Türkiye jiber ku ev zamanı jam bikartin her du zamanı bikartin Türkiye jam mijaren ev mesela bejne beyaz yakalılar servan mesela stranek çekir nafku bet beyazı ev stranime ser mafyan zamanan mesela berfin stranek gusayı ser سر زمان زکماکی زمان دایک. Şandur kârın haznakın tebe binabe huve binabe berfi renge huve Tipoloji bu megale green tipoloji yani ne hem o işte nijat peresti o o peyvin mezin tamam peyvin mezin hem de bejin biji azadi biji tiştin mesela serhaldan sıra mevcut sajayi le ev kesin mesela işporteci jiyane uçava derbastı bu le ev velatan ev bajaran çava diji preskrek evi çiye ev bu megring zanı Em dixwazin bifirin lê ew sîstem ne tenê sîstema Tirkiye, sîstema hemû gelemperî yani gerdûnî yani. Sîstema gerdûnî nikare em bifirin. Em dixwazin bifirin em nigin me de digirên û ew dikin. Em du roj li berber ez li Urfayê bûm. Hevalên wir dibêjin yengeç sendromu. Aliyê me dibêjin rek. Rek mesela tu reka dike cihekê mesela yek dixwaze bifilit ev cihê yedin û nigê digire û dikşîr zanî tiştek wisa yani. Ev stra me bo wî me got yani em dixwazin bifirin em dixwazin stranên xwe bêjin em dixwazin dîranên xwe bikişînin tamam sîstem xirab e lê kelecanê xwe da nekin yani kelecan heyecanê xwe da nekin. خباري بكرة والفرق Be serhaldan tiştek ne bole. Ne tenê ya serhaldan çi watê çi mesela ger ez mamoste bim. Mesela ez xwendekarim ew jî ger bi zimanê xwe ve me hemû ew îlim û îrfan bi zimanê xwe ve bikaranî ew jî serhaldanek. Yani serhaldan li her aliyê em zaten ne tenê yani ez nabêjim yani tenê biz bir silah mayan tiştan va. Yani serhaldan tiştek xuzayî gelek xuzayî yani. Mesela yek caran
Jinji diji Mêran serdanên çêdikin, Zarol diji Dêwbayfxwe serdanan çêdikin. Tiştek xuzayî yani boyî. Senden seçiyor, ey ben Xuda namazından. Senden seçiyor, ben Xuda namazından. Denk orta hoş demir, hemen ye geçin olan. Denk orta hoş demir, hemen ye geçin olan. Sarıla, dağla, sarıla, ciyane, ben Xudan ciyan. Sarıla, ciyan, sarıla, dağla, sarıla, ciyane, ben Xudan ciyan. Sarıla, ciyan. Lihan niha li Diyarbekirê mesela Amedê jî tu dizane ev ji aliyê aborî dewlemendkê min feqîr pirin vir jî wisa. Mesela ciyê 75 tu jî dizane wek Etiler Levent cilek gelekê ew ki vir jî ew nakokî nabêra ew ki nakokiyek aborî ez bêjim yani. Heyî me xwast ev stranê ve ev tişê derxin olê. Yani 75 bağlar ciyên gelek cudan jer. Devera, vera, Ahmed'e vera, nafsinu sırda, bahar çuvar, devera, tuvera, Ahmed'e vera, nafsinu sırda. Türkiye derviş ta ya her tişteyi yani hem de xwazin her şey tekin ver. Yani çi mesela ev heval niha jev ki Anatolia navîn hatî Amedê. Mesela ev serpêhatiyên wî jî bom ew ki. Ev jî tiştek ez mesela ew diaxivim û halê wî dipirsim ew ji min re ew dibêjî ez çima hatim. Yani jiyan Türkiye derviş bo me jiyan e. Yani jiyanê de ji her tişteyî. Ne tenê ew ki. Yani işte serhildan heyî, ger heyî, pere heyî. Çi tê bîra te heye. Çapıdığıya kaska zora şişeni vay pemkinin. Yine bir valla koru kefa kora beytinin. Güne de sellaklamıyor korbe ongo şubanan. Türkiye hındışı kıbrınge muzderu dora. Hem şokpan diro kakır tekın törük devleri. Hem kelam uçiro kan bernedin hadi bernedin. Ev kupa derini bu mahasna karu berçi. Lerali bu parezin aleme pe behasi.